Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Gelo da xeyala ve Kurd jî hene Kurd. Türkiye mezin, ev welat da xeyala gelek insanan da hetanî niha wiha hatiye. İktidara îro jî vê yekê xist hedefa xwe û hetanî îro hinek tiştan kir. Ev nayê inkar kirin. Ji armanca herî mezin a merhûm Erbeqanê ku hikûmetê armanca wî dewr girtibû jî ji xwe ev bû. Türkiye mezin. Gelo kî naxwaze ku di her warî de Tirkiyeyeka mezin çêbibe. Ev gotineka hemasî û esebî nîne. Di rastiyê de Tirkiyeyeka mezin daxwaza gelek mezlûman, civakan û welatan û coğrafyayên muhîm e. Di vî warî de em ji kesên ku hewl û xîretan didin careka din wezîfê wan eslî ji wan bipirsin. Gelo di Tirkiyeya we ya mezin de Kurd jî hene Kurd. Gelo Kurd di projeya we ya Tirkiyeya mezin de di ku derê de ne. Dixwaze di îdeala Tirkiyeya mezin de be dixwaze ji bo qezencikirina hilbijartinên sala 2023 be. Em dibînin ku birê Serokcumhur li gor xwe hinek gavan davêje û hinek karan dike. Ziyaretkirina hinek kesan û derûdoran ji bo serokatiya bajarê mezinê Stenbolê hanîna kesekî ji millî görüşê, reforma hiqûq û ekonomiya ku wê di nêze eşkere bike û piştî wê jî guherandin û çêkirina qanûneka esasîyan û dibe ku tev ji bo Tirkiyeya mezin be. Baş e, gelo Tirkiyeya ku têda Kurd nayê hesibandin û tên derxistin dikare bibe Tirkiyeyeka mezin. Em zanin, hûn ê bêjin, ev tê bi çi maneyê? Çawa Kurd ji derve dimîne? Di vî warî de hetanî niha tiştên ku tu îqtidarê nekiriye me kir. Me TRT Kurdiyê vekir. Me gelek qedexe û yasaxan rakir. Me ciyên ku Kurd lê hene biriyan, piran û tunêlan dewlemend kir. Me digel rîsk û tehlûkeyan van kara nakir. Lêbelê li hember van başîtiyên me xerabî dît. Yanî tiştên ku li ser me diket me kir. Vesselam. Di vê navberê de jî ji Kurdan partiya herî mezin ya ku rayan digire jî emin. Belê, hûn dikarin wiha bêjin. Lêbelê di karwanê Tirkiyeya mezin de em nabînin ku Kurd di ku derê de ne û li ku nin. Gelo ez di vî warî de şaşim. Yan jî hûn dibêjin, me hesabê xwe kir, em bi hev re tamin, em qîmê hevdû dikin. Gelo hûn vê yekê dibêjin. Di rastiyê de pirsandina vê pirsa gelo di Tirkiyeya we ya mezin de Kurd jî hene Kurd, hew tenê ji îqtidarê nerast e. Em ji temamî gelên vî welatî dipirsin. Di vê Tirkiyeya mezin de gelo Kurd jî bi we re hene.